Rûdaw yekemîn televîzyona Kurdî bû ku programeke cuda li ezmanan çêkir. Yanî têrê nekir stûdyoyên ku li ser erdê hene, çû li xwe re li ezmanan jî stûdyo vekir, program tê de pêşkêş kir. Çi kir belkî hûn meraq dikin. Li ezmanan temaşevanên hêja di balonekê de stûdyoyek ji xwe re ava kir. Di wê balonê de Renc Sengawî programa Guftûgoya Balon pêşkêş kir. Tu medyayeke kurdî, tu televîzyoneke kurdî karekî bi rengî nekiribû. Ew program niha xelata Heyva Zêrîn werdigire. Ew xelat ji aliyê Sendîkaya Hunermendên Iraqî ve tê pêşkêşkirin, xelateke bi qîmet e. Di balona Renc Sengawî de gotûbêjên cuda hatine pêşkêşkirin, kesayetiyên siyasî, wêjeyî, hunerî, mirovên hêja dibûn mîvanên renc û sohbetên xwe gelekî baş pêşkêş dikirin. Li wê programê hûn ê di program kengî hat pêşkêşkirin di meha Remezanê de hate ser ekranên Rûdawê lê heta niha jî karvedanên wê programê berdewam dikin heta gihîşte wê radeyê ku li Iraqê baştirîn xelat wergire. Bi qurban xayan Yar li ser van rawestawa Dilê min Ev bernameya guftugoya balon a Tora Medyaya Rûda ye ku li Bexdayê xelata Heyva Zêrîn werdigire. Bîneranî berez û xoşewîst dem katetan baş. Tora Medyaya Rûdawê di meha Remezana îsal de zevî bi cih hişt û guftugoyên xwe bire asman. بەرنامەی گفتوگۆی باڵۆنی تۆڕی میدیایی ڕووداو کە لە مانگی ڕەمەزان پێشکەش کرا بە خۆشحاڵێکی زۆرەوە یەکێک دەبێ لەو بەرنامانەی تەوان لەسەر ئاستی هەرێمی کوردستان تاکە بەرنامەیە کە پێشنیاز کراوە بۆ وەرگرتنی ئەو خەڵاتە. Weke balonê bername bi xwe jî rengareng bû. Balona Rûdawê mazovaniya hejmarek hunermendên dengzelal kir. O min pîr nabûm ezîzekem to pîrit kir. Hevdem bername bû cihê vegotina derdê xwe, nîşandana hest û hezkirinê jî. Min dilniyam zor xoş dewê. Dilniya cigerî min e, dilniya minalî min e. Hinek siyasetvanan behsa mijareke hestyar û balkêş kir. لە سەر وەرگرتنی ملیۆنێ دۆلار لە قاسم سولەیمانی. کۆمەڵ و یەک. Her wiha dîrokzan, helbestvan, dadwer, rojnamevan, werger û çend kesayetên din bûne mêvanê guftugoya balon. Çend bername ji bo wergirtina xelatê di kêbirkêyê de bûn. Lê guftugoya balon bi bînerên xwe yên zêde û dengvedanên xwe hêjayî xelatê hat dîtin. سپاس بۆ خوا کە بەرنامەکە خەڵاتی یەکەم وەرەگرێ لەسەر ئاستی هەرێمی کوردستان و بەرنامەکە چەندین بەرنامەی چوونەتە پێشبڕکێوە نەک لە هەرێمی کوردستان بەڵکو لە وڵاتانی عەرەبیش. دکتۆر وام ئەزانی هەر عەمەلیات ئەزانی لە باڵۆنیش ئەزانی. ئامادەکاری ji bo vê bernameyê ne asan bû. Tîma Tora Medyaya Rûdawê Ji bo çêkirina vî dîmenê xweşik gelekî zehmetî kişand. ئەچین گەشتێکی خۆش ئەکەین بەم باڵۆنە کە بکەین هەرچەندە پێکەوە. ترسناکیشە. بڕوات بە میوانەکە بکردایە بێ قسە بکا و لە کوێ لە ئاسمان ئەبێ میوانەکە قەلەقێکی زۆری هەبوو نەدەتوانی هەنێ جار نەماندەتوانی هەنێ جار قەناعەت بە میوانەکە بکەین بێ سواری باڵۆنەکە بێ و گفتوگۆ بکا. Guftugoya balon bernameyeke gotûbêjî ya cuda bû û di şevên Remezanê de li televîzyon, radyo, portal û sosyal medyaya Rûdawê dihat weşandin. Zêdeyî 20 xelekên bernameyê hatin pêşkêşkirin û mazovaniya 15 kesayetan kir. Guftugoya balon a tora medyaya Rûdawê li Bexdayê xelata Heyva Zêrîn werdigire. Ev xelat hem li Renc Sengawî hem li prodûserê wî hem jî li Rûdawê pîroz be, bi hêviya xelatên hîn zêdetir.